اف پارێزەرê Tirk gulavê xwe mîzan dike û hindekî kûrtir dikeve nav xirabiyên erthejê ku li meha borî çêbû û li belgeyên vê karesatê digere wan erşîv dike ku nehewce bû hind kes jiyana xwe ji dest bidin. Ehmed Kandemîr û bi dehan karmendên din yên xwebexş yên sendîkaya parêzerên Tirkiyê pênûs û pareyên Hesinî bo stûrahî û pîvana stûnan bikardînin û hewl didin belgeyên vê karesatê biparêzin berî ev xirabiye bên rakirin. Binaların fotoğraflarını çekin. Em parêzerên ku weke xwebax kar dikin da ku wêneyên avahiyan û şahidan bigirîn û belge bikin. Her wisa keresteyên van avahiyan da hatine bikar înan ve guhêzîn bernameyek ya navenda sendîka parêzeran da û li wêrê bête erşîvkirin. Li vê projeyî da jî têne erşîvkirin. Di qunaxên dawî da ev belgeye weke delîl wê dadgehê da bihêne bikar anîn. Polîsên Tirkiye li çarçoveya lêpirsîneka zêde ya peymankaran ku avahiyên bilind û zêde li devereka çalak ya erthejan li ser astê cîhanê çêkirine 269 kes girtine. Lê rexnegir ji peywendiyên nêzîkên serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di gel kertên çêkirina avahiyan û kêmterxemiya wan ji bo jinûve avakirinan nîgeranin. Ev yek jî guşareke zêde bo Ehmed û parêzerên din ku xwebexşane kar dikin da dadmendiyê ji bo van malbatan peyda bikin çê dike ku we dizanîn ev avahiye ji bo erthejê ewle ne. Toplumun temel taşı Parêzer bingeha serekî ya civak û yasayê ye. Her dema ku rewşeke girêdayî yasayê hebe divê parêzerek li wir amade be. Ji ber vê yekê em li bajarê Hatayê ne. Hevkarên me yên xwebaxş li 10 herêmên din yên erthejê ne. Ev kar ji aliyê sendîkaya parêzerên Tirkiye ve hatiye destpêkirin. Hevkarên me karên xwe hiştine û hatine vê herêmê. Armanca me ew e ku em her tiştî bi duristî û bê şaştî destnîşan bikin. Sendîkaya parêzerên Tirkiye peywendiyeke tund di gel hikûmeta Erdogan heye ku grûpên mafên mirovan bi paşxistina azadiyên dîmokratîk û ketina nav gendaliyê de tometbar dikin. Gelek endamên wê bi xwe ketine ber lêpirsînan, lê li kolanên Antakya hîvî û pêşwaziyek germ li parêzeran têkirin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.